Beşkirina postên siyasî di nava saziyên dewletê de lihevkirin hatiye çêkirin. Ev pêşketin di çarçoveya berdewama civînên têkildarî bi cih anîna peymana 29ê Çileyê pêk tên. Mezlûm Ebdê û Îlham Ehmed hevdîtinên li Şamê bi Wezîrê Karê Derve Es'ed Şîbanî re duh bi Serokê Hikûmeta Veguhêz ya Sûriyeyê Ehmed El Şera re kirin. Civîneke ewlehiyê li Wezareta Hundirîn de fermandarên ewlehiyê re jî hate lidarxistin. Fermandariya Giştî ya YPJ'ê Newroz Ehmed jî bi Ehmed El Şer'e re li ser siberoja YPJ'ê civiyan. Li gorî agahiyan dibe ku Îlham Ehmed posteke bilind di hikûmetê de werbigire. Her wekî behsa lihevkirinekê di derbarê perwerde bi zimanê kurdî de jî çêbûye. Tê gotin ku di navbera 5 û 70 madeyên di materyalên zimanê kurdî de wergirî zimanê erebî werin kirin. Çavkaniyan destnîşan kirine ku lihevkirin li ser tevlîbûna YPJ'ê di nava Wezareta Hundirîn de çêbûye. Her wekî 29ê Çileyê de çêbûne. Lê derbarê van agahiyan de hîna tu daxuyaniyên fermî nehatine dayîn. Mezlûm Ebdê di destpêka axaftina xwe de diyar kir ew di qonaxeke dîrokî de ne û got, Em rûpeleke girîng a dîroka Sûriye digirin û dest bi rûpelekê nû dikin ku navê wê aşîtî ye. Ebdî diyar kir ku şervanên wan di demên herî dijwar de berpirsyartiyên mezin hildane li ser milên xwe. Wî got, Şervanên me dawî li desthilata Be'sê û terora DAIŞ'ê anî. Destnîşan kir ku di nava şeran de bi hezaran şervan ji bo paşerojeke ewleya zarokên Sûriyeyê şehîd ketin. Mezlûm Ebdê eşkere kir ku şert û mercên guherînê û Sûriyê ketiye qonaxekî nû ya aşîtiyê. Ebdê li ser çarenivîsa Qesedê biryara dîrokî ragihand û wiha pê de çû, Piştî temambûna pêvajoya tevlîbûna hêzên me di nava lîwaya artêşa Sûriyeyê de, Em îro bi dawîhatina erkê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê radigihînin. Ebdî diyar kir ku ew dê şehîdan tu carî ji bîr nekin û anî ziman, wan ji bo şer şer nekirin. Wan ji bo rojekê şer kir ku êdî pêwîstiya Sûriyeyan bi şer nemîne. Derheqê mafê çandî û perwerdeya bi zimanê Kurdî de jî Ebdî got, Mafê fêrbûna bi zimanê kurdî yek ji mafên girîng e ku gelê me yê kurd ji bo wê tê dikoşe. Em ê îsal biryaran pêk bînin da ku karibin bi siberojeke nêzîk ava bikin.